Ez Cahid Eto ke resamekî Êzidî me min lewha çêdikin, resma çêdikin mearidê ê Şingal. Her mearidekî li Şingal hebê em lê bişarkine min misteed in. Ji ber 12 sala 12 sala 74 ferman serê me de hatîne. Ev fermana 74ê gelekê giran bû. Ev rêya resma, ev rêya her tiştekî folklor bê, kulturê Êzidî bê, ev rêya her tiştekî em in misteed in vê rojê dubare bikine ve. Em bîra Êzidiya bînin û ji bîra Êzidiya neçe û her meselin însanekî hebên vê rojê bîrê bînin. Belê risala me ji wan kesa re ew a vê rojê meselin risim em çêdikin ji ber cînosaytê Êzidiya me vê cînosaytê Êzidiya bête çêkirin. Piştî 12 salan me ferdî weke mala Şingala Hunerî em van tabloya kom kirine li sûka serî. Weke hûn zanin li vê sûka serî gelek şer hate kirin, li vê sûka serî gelek kes hatine kuştin. Li vir de ev tablo yanî nîşana berxwedanî û nîşana wê fermanê din, ew fermana ke bi serê Êzidiya hatî, gelek çîrok hebûn li sê heşt nehatine tewtîqkirin, nehatine sewirandin. Îro van resama, van şêwekara karî bi rêya van tabloya wê çîrokê, wê serhatiya bi serê me hatî berî 12 sala bidine xweyakirin. Îro me jî ev tablo kom kirîn li sûka serî û hejmareke mezin a şêwekara li vê derê amade bûne.